Doh li Amedê bi daxwaza Serdozgerê Komarî û bi biryara Dadgeha Yekemîn a Sulh û Cezayê ya Amedê bi operasyonek hevdem polêsa avêtin ser navenda Partiya Azadiya Kurdistanê PAKê, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSKê û Tevgera Azadî a Îslamî û bi saetan li navendên wan partiyan lêgerîn kirin. Ji bo operasyona ser wan partiyan hincetek bi fermî nehat ragihandin. Lê li gorî nûnerê wan partiyan bi boneya hevdê berfanbarê Roja Alaya Kurdistanê wan alayên Kurdistanê bi ser avahiyên xwe ve bilind kirine û sedema vê operasyonê jî ew e. Em vê biryara Serdozgeriya Cumhuriyetê ya Amedê û helwesta polîsên Emniyeta Amedê ya li ser Hereketa Azadî, pak û PSK'ê jî Êrîşên berê jî wek êrîşên li hemberî nirxa neteweyî niştimanî ya gelê Kurdistanê, êrîşeke li hember azadiya xweîfadekirinê û azadiya xebata rêxistinî dibînin. Em van êrîşan, van biryaran şermezar dikin. Alaya Kurdistanê nirxeke herî mezin a neteweyî niştimanî ya hemû Kurd û Kurdistaniyan e. Di encama operasyonê de polêsan li navendê wan partiyan alayên Kurdistanê anîn xwarê û li gel alayên Kurdistanê dest danîn ser hard dîskên kompûteran, pirtûk, kovar û gelek materyal û kel û pelên wan partiyan. Îro jî li Amedê gelek partiyên kurdî, saziyên civakî û kesayetên siyasî ji bo ragihandina piştgiriya xwe a ji bo pak, PSK û Hereketa Azadî konferansek rojnamevaniyê li dar xistin. Ev ne êrîşa yekemîn e û ne êrîşa ku herî dawî ye jî. Karê me û vê dewletê ev e. Di hiqûqê de cihê wî ya tune ye. Çimkî al daleqandin sûc nine di ceza qanûniyê de, sîstema ceza qanûniyê de tiştek bibo sûc gere tu li wê bi nav bikî û meyda wî dayînî. Li wê tiştekî wiha nehatiye navkirin, dolayısıyla sûc nine. Ev bûyer bû sedemê xêrekî jî ji me Kurda re. Yanî hişmendiya me bi serê xwe belkî me nagihîjîne ba hev û du, lê belê van hêrîşa, van zulma dibin sedem ji bo ku em werin ba hev. Ev weyne weynekî baş bû, ji bo wî jî encamekî xêrê derxist holê, ez bi vîya bawer im. Di heman operasyonê de Sekreterê Giştî yê Tevgera Azadî Metîn Pîranî jî hatibû binçavkirin. Metîn Pîranî piştî îfadedayîna li Navenda Ewlehiyê ya Dijî Terorê yê derkeve pêş dadgehê. Abdulselam Akîncî, Rûdaw, Amed.